Midyada Merdînê bi pêşketina xwe balan nişteciyên xwe yên koçber dikişîne. Hin kes piştî gelek salan dîsa berê xwe didin navçeyê. Kerem bikin em bi hev re li çîroka Semra Doğanê temaşe bikin. Jina Karsal Semra Doğan bi salan İstanbulê xebitî. Ji qumaşan kincên rengo çêkirin û firotin. Piştî gelek salan dît ku Midyata Merdînê hem ji hêla turizmê ve hem jî ji hêla kar û xebatê ve bi pêş dikeve. Loma piştî 25 salan biryar da ku vegere. Bajar İstanbulê jiyan dikir, min karê dirûtinê dikir. Mij dirûtinê qera, me bêriya weratê xwe kirim, gozî li weratê xwe vegerim li Midyadê û ji miletê xwe re xizmetekê bike. Jina Ketkar niha kargeha xwe ya bi navê Cilûbergên Kurdî kincên xweşik hazir dike û difroşe. Xeftanê Kurdwarî ne modela wa ticare naçê, bilaks heta turistê gotên Midyadê jî gelekî va Cilûbergê me gelekî kêfxweş bin ew xwe jî ji xwe re dikirin weke li Qeredenizê, li Trakya, li Stenbolê, li İzmîrê jî li xwe dikin û min dîtiye. Semra Doğan gelek kêfxweşe ku vegeriyaye. ام متروپولا و درکتن و جت خون خیالم ده بوم گو زمان خودی تعالی و فرصتی بکی دستیم است خوازم گل ولاتی خو وگرم و خودی تعالی ده خوازیم جی دایم جی قبول کردن از هاتم از کیف خوشم. Müşteri kincên herêmê zaf dacibînin. هەوالا ما سێمرا بەکریا ئەم گەل کێم خۆش بوو نەجلی بەرگێ کوردیە يعني تشكيل الميديات نينا حمو تشلو بجمتها حمو عيني وكها خويات كنا مامنا فرقاوي هيا مازه كنو وبويا هات اللي جلامي زان داو طعمه هيا ما بابيان مشكر ام نهاكي دكانك ميدياده و بويا جلو برگن كردي جله خفتن ام هاتن گل كي خوشن جل جيبو دعوتا خوامه ام جل بكرن گل كي خوشا اونجي ورن Li gorî texmînan bi demêra wê zêdetir kes vegerin navçeya warê bav û kalan. Li Entab